diyoruz. Sıcak bir ortam. Anıları yaşıyorsun. Tamamen müzik. Bu tamamen heskirna müziğe, heskirna gramofona ye. Ez aşıklı gramofona me. Bedengin, Barış Manço, Zeki Müren, Müslüm Gürses, Cem Karaca, Aşık Veysel, Orhan Gencebay. Medebe Rojin, Nostaljik, Ango Rojin, Beri. Ev der paytaxt Ankara u Gramofon kafeye. Evderteni kafeyeki nine adeta wek müzeya müzikin salin çilüpenci onotiye. Kesek buxazın verin viri dikarin stranin beri bıvan gramofonan godari bikin. Hinek diçin zaroktiya xwe, biraniyên xwe li vir dîsa dîjin, hem bextewar dibin û hem jî xembar dibin. Tebrik az çume kırıklığı ha. Yani vakti ki zarok bum, vakti ki kırık bum, az bu vanara mezun bum. Orhan Gencebay, Musa Eroğlu, Barış Manço, elbette Ayhan Işık bu. Sanatçı me Kırmanca, Ahmet Kaya u. Gis elbette ne, demek azatın vedere tebrik az çum ba kırıklığı ha. Ez cara awultêm mêrê min çend care vayê tê mêvanê me jî İstanbolê hatiye em bi hev re hatin. Mesela ev stran 20 sal di ser de derbas bûye ku min guhdarî nekiriye niha ez çûm ciwaniya xwe. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Hinek ji van jî wekeko hatibin ba dayîk û bavê xwe. سال 1960 سال 1970 تجین که پلو هاتن بداره یعنی کازاتون بداره تبیک از ترم با دایخه تبیک از ترم با باوخه الفداره عاشق ویسل نظام و گردای پیچ کت بر بیل الفداره عاشق ویسل هبو کلمه ویت گوتن از ممانه وی هاتون بداره که تبیک هاتون مالا عاشق ویسل Ev kafe bi plakên xwe, bi sehetên xwe yên kevn û bi posterê xwe yên yeşil çamê ve adeta wek müzeyeke dîrokî ye. Zeki Müren, Barış Manço, Müslüm Gürses, li gramofon kafe bi taybetî qincikek ji buna Orhan Baba hatiye ve qetandın. Nêzî 50,000 berhemên müzîkî hene û piranî jî müzîkê Tirkî ne. Xwediyê kafeyê Alî Olcay bi salan van plakan tomar kiriye û lê gramofon kafeyê ji mêvanên xwe re pêşkeş dike. Çîrokên gramofon kafe qas pirin, ez niha behsenkî canî bikim. Çend sal zû de min tamirkirina gramofonan dest pê kir. Niha jî tamirtiya gramofonan dikim. Guhdarkirina gramofonan û mereqa li ser plakan bala min kişand. Min bêtir anî şewqê. Ew qas eleqe li vir zêde ye ku gelek însan ji derveyê bajêr tên. Ez ji Semsûrê hatim vir. Nêzî du rojin ez virim. Ji min re gotin virê pir xweş e. Merivên min li vê derê ne. Baş e ku em hatine. Bi rastî ev der gelekî xweş e. Geçmiş canlandı. Babam aklıma geldi. Babam çok sever Zeki Müren'i, eski sanatçıları.